خو پیشاندانên li dijî rejîma Esed li hemû navçeyên di dest opozisyonê de berdewam in. Wekî dûma li Gundewarê Şamê û li Ghuta Şerqîye û li Idlibê Binniş û Kufrnebel û Me'erretên Nu'man û li hindek ciha li Helebê jî dibin diruşma sereke di vê îniyê de bi navê Îniya Na ji bo Federaliyê. Cemawerê opozisyonê derketin xwepêşandanan û her daxwaza azadiyê û rixwandina rejîmê kirin bi hemû şêwe û serkirdeyên wê û tekezkirin li ser Yekîtiya Sûriyayê û qebûl nekirina xwe dijî daweşkirina Sûriyayê dane xuyakirin. Xwepêşanderan berî li mêja Îniyê destpêkirin li Dûmayê li Gundewarê Şamê û sloganên xwegirtinê beramberî dorpêçkirinê û bombebarankirinê hatin hilgirtin. Li xwepêşanderan gotin tu carî ev dorpêçkirin û bombebarankirin nikarin medûrî armanca me bixînin û her wiha xwepêşanderan daxwaza yekkirina grûpên İslamî kirin wekî Feyleq Şam û Ceyşil İslam û komkujiya li Dêr el Asafîr şermzar kirin. Hesên Şakir, ARK.